Behsa koçberên Sûrî dikim ku li Tirkiyê dimînin, mafê wan yê hilbijartinê heye yan na? Gelek kes vê yekê meraq dikin. Îsal çardê Gulanê yanî çardê meha bê meha pêncan hilbijartinên hem serokkomarî hem jî ya parlemana Tirkiyê bi rê ve diçin. Encamên wê bandora xwe raste rast li ser rewşa Sûriyê û rewşa koçberên Sûriyê dikin û bandora wê raste rast li ser Rojavayê Kurdistanê jî çêdibe. Di hilbijartinan de zêdetirî 64 milyon kes dikarin deng bidin yanî mafê wan yê dengdanê heye. Em ê di vê vîdeolê de ku hûn ê bibînin, em ê bibînin bi hev re çend Sûrî li Tirkiyê hene, çend kes dikarin deng bidin, biçin ser sanduqan û dengê xwe bidin û helwesta aliyên siyasî ji pirsa koçberan çi ye? Grafîk heye. Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê Silîman Soylu dibêje niha sê milyon û 420 hezar koçberên Sûrî li Tirkiyê dimînin, 550 000 kes bi dilê xwe vegeriyane welatê xwe. Lê opozisyon tiştekî din dibêje. Opozisyon dibêje ev qas kes bi zorê ji Tirkiyê hatine derxistin. Çend welatiyên Sûriyê nasnameya Tirkiyê wergirtine, çend kes dikarin deng bidin. Ev girîng e. Binêrin, grafîk amade ye. Li gorî Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê Silîman Soylu 230,998 kesan koçberên Sûrî nasnameya Tirkiyê wergirtine, yanî bûne hemwelatiyên Tirkiyê. 40 ji sedî ji kesên ku nasnameya Tirkiyê wergirtine Tirkmen in. Tirkmenên Sûriyê ne, ji ber ku hejmareke kêm ji Tirkmenan li Sûriyê jî dimînin. Soylu dibêje, berê wan biryar dabû ku nasnameyê nedin Tirkmenên Sûriyê ji bo ku guhertineke demografîk li Sûriyê çênebe, lê ji ber şer û ji bo parastina Tirkmenan ew dibêje, ji komkujiyan, bi xwe tu komkujî li dijî Tirkmenan li Sûriyê çênebûne. Lê dibêje ji bo ku kom wan yanî Tirkmenên li Sûriyê ji komkujiyan biparêzin, wan biryar dan ku nasnameya Tirkî bidin Tirkmenên li Sûriyê ku niha li Tirkiyê koçber in. Helwesta aliyên siyasî li ser pirsa koçberên Sûrî çi ye? Ev jî gelekî girîng e. Min niha ji we re got di hilbijartinên Tirkiyê de di propaganda serokkomariyê, ser hilbijartina serokkomarî û parlamenterên Tirkiyê de her partiyek li gora xwe propagandayekê dike. Êdî kerta di dest wan de kerteke gelekî bihêz e bêguman çi ye? Hebûna koçberên Sûriye li Tirkiye her aliyek aliyê din bi bikaranîna wan koçberan tawanbar dike. Meselen opozisyon dibêje iqtîdarê yan jî AK Partiyê bêyî ku bêyî ku binêrin, bêyî ku koçber li ser kaxezê bizanibin çi hatiye nivîsandin, kaxez bi wan dane îmzekirin yanî bi koçberan dane îmzekirin û koçber xistine otobîsan birine li ser sînor derbasî aliyê Sûriyê kirine yanî bê dilê xwe koçber ji Sûrî ji Tirkiyê koçberên Sûriyê ji Tirkiyê hatine derxistin. Opozisyon vê yekê dibêje, iqtîdar jî desthilatdar jî dibêje opozisyon derewan dike. AK Partî ku li gel MHP hevpeymaniyek bi navê Cumhur pêk aniye, dibêje pêwîst e alîkariya koçberan bikin ji bo ku vegerine welatê xwe. Ew jî dibêje koçber bi dilê xwe vegerine welatê xwe. Yanî tu aliyek nabêje ez ê koçberan bi zorê ji Tirkiyê derxînim. Lê CHP ku li gel Partiya Deva, Partiya Saadet, Partiya Gelecek, Partiya Demokrat û Îyî Partî hevpeymaniyek bi navê Millet ava kiriye, dibêje divê di nava du salan de hemû koçberên Sûriyê ku li Tirkiyê dimînin bi dilê xwe vegerine Sûriyê. Tiştekî din jî dibêjin, dibêje ji bo vegerandina wan divê Neteweyên Yekbûyî, UN, navbênkariyê bike. Partiyeke din jî heye, Partiya Çep Kesk ku HDP bi navê wê partiyê beşdarî hilbijartinên Tirkiyê dibe, dibêje ji bo vegera koçberan divê Tirkiye ji axa Sûriyê, ji axa Rojavayê Kurdistanê derkeve. Eger ev yek pêk neyê divê koçber li Tirkiyê bimînin û divê polîtîkayên dijminane yên li dijî koçberan yekser bêne rawestandin. Hûn dibînin Yeşîl Sol Partî ev partiya ku HDP bi navê vê partiyê dikeve hilbijartinan ev partî yanî Kurd. Kurdan berê dengê xwe didane HDP'ê, niha dengê xwe didine yanî piraniya Kurdan, nizanim hemû yan na, lê piraniya Kurdan wê dengê xwe bidin vê partiyê. Çepên Tirk ji nav de hene. Partiyeke din heye jî Partiya Zafer, serokê wê Umîd Ozdax e. Umîd Ozdax hûn bi çi nas dikin? Weke dijminekî koçberên Sûriyê li Tirkiyê tê naskirin. Dibêje nabe bi ti awahî koçberên Sûriyê li Tirkiyê bimînin. Ez behsa Ozdag Ozbag jî bikim. Wî çi kiribû? Serokê Partiya Zeferê demekê xwestibû mayînekê bi xwe re bibe li ser sînorê Tirkiyê û Sûriyê deyne ji bo nebiribû, nehiştibûn. Gotibû ji bo ku koçber nikaribin derbasî Tirkiyê bibin xwestibû mayîn bi wî de biteqe li aliyê Hatayê bû lê baş bû ku rê nedabûn mayîna xwe derbasî ser sînor bike.